Bendera Sîrkê ye ku yek wan benderan e ku vî 12 şevên ku êrişan li pey hev hene, her 12 şevî dî jî êrişî ser vê Sîrkê hatiye kirin. Çima ev ewqasî tê bombebarankirin? Ji ber ku navçeya Sîrkê û beşên cuda yên korîdora beravê ya Mekranê di pêla êrişên vê dawiyê de herî kêm neh hetanî 11 caran bi şev rastî êrişên Centcomê hatine. Sîrîk navçe û bendereke stratejîk a parêzgeha Hormuzganê ye ku dikeve ber ava Derya Omanê û tam li ber derya Tengava Hormuzê de cih girtiye ji aliyê coğrafyayî ve. Wekî din çiyayên wê yên stratejîk hene ku bilindayiya wan di navbera 100 bo 500 metran de ye û bi taybetî tê gotin ku mûşekavêjên Îranê li çiyayên Sîrîkê hatine veşartin û ew keştiyên ku ji Tengavê re derbas dibin ji van çiyayan ve têne armancgirtin ji ber ku vê yekê Amerîka hewl dide ku van yanî wan çiyayan û ew mûşekavêjên ku li vir hene bê bandor bike. Ji aliyê coğrafyayî ve coğrafyaya Sîrîkê, Sîrîk dikeve rojhilata parêzgeha Hormuzganê li ser sînorê derya Ummanê ye û bi taybetî jî li kêleka Tengava Hormuzê ye. Taybetmendiyên vê sîrkê ev e ku xwedî bendav û îskileyên çalak e, stargehên xwezayî ji bo keştiyan li Sîrîkê heye û hinek sedemên din yên girîng ku ji bo êrişên leşkerî ser Sîrîkê çêdibin Ew tiştên leşkerî yên ku li Sîrîkê hene wana gelekî giring in. Yek, Tengava Hormuzê pir bi başî li wê derê kontrol dike. Serdestiya coğrafî li ser yek ji girîngtirîn rêyên avê yên cîhanê ji bo veguhestina petrolê û kelûpelan li bi rêka Sîrîkê pêk tê. Wiha wekî dinê jî jêrxana mesela binesaziya çavdêrî û kontrolê li wê derê jî bi quwet e. Hebûna dezgehên radarê tê de gelek in û bircên çavdêriyê gelek zêde in. Kontrola deryayî dikin ji bo şopandina tevgerên li herêmê ku têne bikargirtin. Her wiha dîrokeke wê ya zêde jî heye di warê şer û pevçûnên deryayî de ji ber ku pevçûnên dijwar tê de henin, desteserkirina keştiyan bûye, bertekên leşkeriyên dualî li avên vê herêmê her ji berê ve jî hebûye, bi taybetî şerê Îran û Iraqê de de jî hebû, niha vî şerî de jî heye. Mijareke din heye, wêstgeheke etomî ya bo enerjiya paqij li wê derê tê çêkirin herçend ku heta niha xilas nebûye. Avakirina yek ji mezintirîn projeyên hilberîna enerjiya paqij li vê navçê dibe sedem ku coğrafyaya wê yê pîşesaziyê were guhertin û ji mijareke başî pêşketineke baş li Sîrkê be. Mijareke din heye, yek ji taybetmendiyên sereke yên Sîrîkê hebûna korîdora Mekranê ye. Korîdoreke pir mezin e, ber avê ye ya Mekranê ye. Sîrkê bi torên rêbanên welat re girê dide û digihêje zincîreya dabînkirina pir hêsantir dibike ku ev ê yan hêlên hevgirtinê gelek gelekî hêsantir dike. Îja ez ê we re behsa Mekranê bikim. Ez Mekran çima girîng e ew jî weke yek wan rêrewên heyî ye yan na. Rêka beravê ya Mekranê beşek ji korîdora mezin ya beravên başûrê welat e. Rêbaneke stratejîk e bi dirêjiya nêzîkî 838 kîlometran ku ji bendera Şelemçê dest pê dike û ji beravên Kendavê û Derya Omanê derbas dibe heta digihêje bendera Gwaderê li sînorê Pakistanê. Ev megaproje şahregeke stratejîk a başûrê Îranê ye. Ji zîvala beravê ya başûrê rojhilatê Îranê ve li ser Derya Omanê re Mekran tê gotin ku ji rojhilatê parêzgeha Hormuzganê hetanî beravên parêzgeha Sîstan û Belûçistanê ev rêrewa deryayî dirêj dibe. Mekran bi xwe girîngiyê wê taybet bi xwe ye ji bilî vê yekê ku sîrkê bi cihên din ve dike yanî yek ji taybetmendiyên girîng ên Mekranê ev e ku digihêje avên azad. Rasterast dirêjiya avên azad bêyî ku hewce bike ji Tengava Hormuzê re derbas bibe bi Derya Omanê û Oqyanûsa Hindê ve girêdaye Mekranê. Mijara din digihêje Derya Omanê û Hindistanê ku min behs kir, korîdora tranzîdê ye û rêyeke girîng ya veguhestina deryayî, bazirganî û girêdana Îranê bi bazarên herêmî û navdewletî ye. Her wiha pêşxistina pêşesaziyê jî tê de heye. Mesela cibicîkirina projeyê wekî benderan, her wisa otobanên beravî yên Mekranê, herêmên azad û projeyên enerjiyê. Ev herêm kiriye ku yek ji navendên pêşketinê yên başûrê welat bibe. Girîngiyeke wê ya jeopolîtîk jî heye. Ji ber nêzîkbûna wê bi riyên girîng yên keştîvaniyê re Mekran bûye herêmeke xwedî girîngiyeke aborî û stratejîk. Her wiha girêdana Îranê bi avên azad re û yek ji navendên herî girîng yên pêşketin û tranzîta welat e jî ku jê re dibêjine Mekran.